Îro me bîranîna hevalê me hêja û delal ew hevalê birûmet bavê Ela me bîranî bo gelê me tev zanibê em xwedî dozek in em rêbazek yekîtî dimeşênin em rêbazek berzanî dimeşênin û em daxwaz dikin ku Kurd tev yek bin. Dema wexta ku yek bin em karin armancê xwe pêk bînin. Pêş kirî destê xedr û xiyanetê ku Şehîd Nesreddîn şehîd bûye wê keşif bê û em wek partî em ê dawa muhaseba wî bikin. Em daxwaz dikin li cinak kesin peywendîdar bi karekî cidî, karekî rasteqîner rabin ser vê pakrewanbûna Bavê Ela bipirsin û lokîn lokîn yanî pirsiyareke cidî bibê ne bes hema bêjin pakrewan bûa. Heta îro mixabin hevalê me Behzad Dorsim em nizanin Li ku dirê ye? Yanî lazim e ke partî encûman bi xwe karekî pîroz rabê û em.